Yek ji xalên sereke yê peymana 29 ê Çileya 2026 an a di navbera hikûmeta Sûriyê û Hêzên Sûriya Demokratîk de vegera koçberan e. Herêma Şehba yek ji wan herêman e ku di demên şer de bi hezaran malbatên Kurd di salên 2013, 2018 û sala 2024 an de koçî herêma Cizîrê û Kobaniyê bûn. Zêdetirî 700 malbat li bajarê Qamişlo ne. Ji wan 210 malbat di dibistanan de bi cih bûne. Ew di dibistanan de gelek zehmetiyan dikişînin. Em dixwazin vegerin gundê xwe û em dixwazin vegerin yanê yanê vegerin Amînê. Pir zehmet e yanê. Her rojekê di vê mektebê de bi solekê dikişînin. Koçberên Şehba daxwaza vegereke di demeke herî nêz de dikin û bi ewlehiyeke parastî vegerin ser malên xwe. Seyidmanî hevî hewle bes e yanî heta vê derê zêde zêde em nema kanibin tehmûl kin yanî em em zehmetî derbas dikine yanî pir zehmetî bi zehmetiyekî herî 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 cedî em tê re derbas dikin ji bo va zaroka ji bo va malbata ji bo va jina yanî em dixwazin êdmanî em vegerine malê xwe. Em dixwazin hez her dide. Ji ji hevalê me ji ber ji dewletê hîmaye û hesanê ku em vegeriyan. Ne bes ne bes ne bes bi şorê. Em dixwazin yanî fe'liyen. Em dixwazin dîsa ji hevalê me ji dewletê gişkî em dixwazin em vegerin quwetê eskerî. Ne me mesen em herin kulfetê me em herê em bimînin vir. Em dixwazin gişkî em herin tev hev. Quwetê eskerî gişkî. Ê mesela ê quwetê Şehbe, quwetê Efrîn em gişkî tev hev in. Lena bû çend salan em derkewtine. Yani ku qîmet tune ji me re bira werin bên ji me re qîmet ji we re tune ye. Bes em dixwazin qîmet û yanî vo karî. Li gorî agahiyên Nûçe TV, li herêma Cizîrê 1400 malbatên koçberên Şehbayê hene. Li Qamişloyê 700 malbat hene. Li Hesekê 300 malbat û 350 jî li Amûdê û Dêrikê ne. Wecîh Ebdî Nûçe TV, Qamişlo.